Divan rojan da li neteweyên yekbûyî zimanê dîplomasî ji polîtîkayê derbasê zimanê futbolê bû. Ango nûnerên endamên civata giştî ya neteweyên yekbûyî bi formayên xwe yên netewî him beşdarê civînek taybet ya derbarê roja futbolê ya cîhanî bûn û him jî futbol leyîstin. Ji ber ku civata giştî ya neteweyên yekbûyî pêşnûmeyek pejirand û biryar da ku 25 meha gulan êdî roja futbolê ya cîhanî ye. Belê dîplomasî ji bo sporê ye bêguman divê wisa be. Futbol dikare bibe rêyek bêhempa ji bo çareseriya gelek pirsgirêkan. Ez wisa bawerim ku wê gelek baştir bibe ji mirina mirovan û zarokan. Her wiha ew tiştên ku em her roj li netewên yekbûyî li ser kar dikin. Bi awayekî dirust û bi edaletî pêşvazî hertim baştir e. Em dikarin wan hemû pirsgirêkan çareser bikin. Ez dikarim ji sedî sed ji bo pêşnûmeyên wiha deng bidim. Di vî naberê de pêşnûme ji aliyê Libya, Bahreyn û Tacikistanê ve hatibû pêşniyarîkirin û piştî dengdayînê jî hatibû pejirandin. Serokê civata giştî ya neteweyên yekbûyî jî beşdarê maça nûneran bû û lêdana ewilî ya topê ya ji bo destpêka maçê kir. Me îro piştgiriya serokê FIFA jî wergirt. Ew jî hez dike alîkariya me bike di heman demê de ez wisa bawerim ku bi vê derfetê em dikarin sporê ji bo aştî pêşveçûn û kombûnan bikarbînin. Serokê FIFAyê Gianni Infantino jî bi vîdeoyek peyamek ji bo neteweyên yekbûyî şand û got ku ew gelek kêfxweşek û roja 25 meha gulan hatiye hilbijartin. Ji ber ku cara yekem di sala 1924 da futbola navneteweyî li Parîsê hatibû leyîstin û ji bo sed sala wê maçê girîng e. Di vî naberê de di dîroka neteweyên yekbûyî da ev cara yekem bû ku nûnerên devletan cil û bergên fermî danîn kelekekî û bi formayên netewî civîn li darxistin û di nav baxçeyê neteweyên yekbûyî da futbol leyîstin. Sinan Tunçdemir, Rudaw, neteweyên yekbûyî, New York.